Dayê Hediye tu bi xêr hatî, niha jî tê ji me re bi xêr. Mesela gurê kor û şivan ji me re bêj. Kerem kerem kir. Me bihîştiye tiştê wer çêbûne her hal de. Şivan şivan bû, ji xwe re feqîr bû şivan bû. Şivanê pez bû. Û pezê xelkê ye û de şivan e. Carê xewa wî tê radikeve, carê mesele îşî wî dadikeve. Dibê dest derkeve destmêjê Ermenistanê. Her carê bi zinik ya mîk hinka wenda dibe. Dibên wele şivan em bi deheqê wê ji te dixwazin. Çawa dibe ma tu lê miqate nabî wenda dibe. Ya Rebbî ya Îlah ez ê çawa bikim. Rokê tîne tiliya xwe. Tiliya meriv gava ku ew dibe enkî birîn be ku xwê dikevê debara mere nabê zaten. Tîne tiliya xwe çenkî birîn dike û xwênî dixe û kulavê xwe davê ser serê xwe, kulav te dî piyê kulav kine û piyê kulav de ciyê çavê xwe dihêle. Yanî erwa raketime. Nêro carkê bi zinik ji pezî wî qetiya û çû. Şivan radibe. Hêdî hêdî ku wî nebîne taqîba wê dike. Pezî wî di mexel de ye. Taqîba wê dike dere dere dinêre çû ne orman e. Çû ormankê û çû newalkê û ket newalê ew jî ket newalê û derî carkê wek mixarakê wek yanî şikeftkê tişkî di wê newala de ye û derî ket wira. Ew jî dû çû ket wir. Nerîn ku çû kurik eg rûniştiye eg mexel e eg çawa ye çavkî wî nabîne. Û bizinê çû xwe da ber devê gur û gur wî xwar. Allah dêmek bizinê min tê û tê vî gura dixwe ê qismetê gurê kor jê dişîne ber devê wî û ez heqa şivaniyê dikim û halê min û belengaziya min ez nema şivaniyê dikim. Tîne pez berdide êvarî. Dibê gelî gundiya mesele gelî cîrana Bi Xwedê li pezê xwe qate bin, ez nema derim ber pez. Lawo çima, ek tu ji bo heq wer dikê min zêde bi te de, lawo çima, lawo tu gundiyê me yî, sala xwasta tu li pezê me qate yî, bira qe dere dere wan dadibe sûcê te çi ye? Na wele, kesinlik le got ez narim ber pez, ez narim. Ê narî, narî neyse. Li malê veket, ê jinikê got kuro ka me çi bixwin? Keçê got ma qey nikare qismetê min bişîne. Ez heqa sal vê şivaniyê şivanî yanî zor e zaten. Ez heqa dikim û aynê me. Qismetê gurê kor dişîne çima min bi çavê xwe dî. Qismetê min jî kare bişîne. Bila Rebê min qismetê min jî madem bişîne hela. Kuro vir di wê de dike nake ji ciyê xwe ranabe. Ji ciyê xwe ranabe ma. Rokê jinik radibe di wê here ber çem cila. Berê biçûm ber çem me çem ber kaniya cila. Dere û sêr tûsî tilê xwe û cilê xwe li kera xwe dike, dere ber çem. Dere cila, cil milê xwe dişo, ziwa dike û kera xwe dajo, dîsa li kerê dike û berê xwe yê bid malê, ber çem û çem tê, dibê dinere ku yanî nigê heywanê li ferşkî aliqî. Wek ferşkî yan wiha pan e, ber çem e. Nav qûma wî de, nav çaqil de ye. Nerînigê wê lê ket û xuya kir tiştik tê de wek sindoqekê ye, ev kûp e, ev sindoq e, wek sindoqekê ye. Tije zêr e. Ha, temam. Qapa dike, nikare, ka wê çav bike. Qapa dike û nîşan dike, yanî filan nîşanê, berê filan darê ye, belû ye. Tê malê. Tê malê dibê ku ro Xwedê da me, îja em ê bi şev herin ji xwe re bînin. Xwedê min zêr dîtin. Bi terkêr dî tije zêr e. Ê dibê wele nayê. Çir tu nayê wî? Keçê dibê ez zanim ma çima qismetê wî rê kur çû dibe ber devê wî. Dilê wî hebe kare ji min re bîn vira. E nar. Dibê jinik dike nake nare jinik dibê ka wî ça wê bê vira. Dere dibê wele ez herim yekî edî yê dî emîn ku ez pê guwenmîş bibim ewle bim bira bê alî min bira hinkî me hinkî wan be. Wele dibê xalî seyda. Xalê seyda ilmê şerî dixwîne azana şerî dixwîne dibê ancax ez wî re bêjim. Dere cîranî wî ye. Dibê xalê Seyda dibê ha dibê weleh min zêr dîtînê û li ber çem li filan derê ye. Jî wî jî dibê û dibê qeweta min nagihîje û şev e. Were ez tu û xaltî pîreka te em ê her bîn bi me te nîvî. Dibê temam qîza min her malê ez ê ba te kim niha. Ez xwe hazir kim, ez ana ne mesayît im. Ez ê ba te kim, em ê herin bînin bi min te nîvî. Mala te ava. Jinik tê malê li bendî mele disekine, mele jina xwe dibê keçê rabe. Sankî tu dibê qey me ra bavê wan tê de şikestî. Heydê em ê herin ji xwe re bînin. Ebed ilmê wan negihîne. Ku ro gune ne, ku ro mane wê dî, ma got me te nêvî. Keçê got tu çi gune min e dipirsî, malê bavê wê ye. Û lê xist çû jinik bir jinikê çap bir çû û anî sindoq derxistin giran şeve bar kir anîn malê. Anîn malê jinik ma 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 mele nehat. Hela fedî jî dike dîsa here. Dibê anî malê ma anî wê textê wê rake. Textê wê gawa ra alî kir ma zêrê çi halê çi. Tu je kulorê marê. Marê. Wey girî dibê qazî vana wer di me kirin ha zanibû mar in dilê wan ji me re naxwaze ji bo van maran min zagiyê me vedin. Ê de ez ê qey ez me ez kî me ma. Qey ez xamik im. Ez jî berra mala wan dibire wan û zariyê wan vedin ji bo zanibin. Radibe devê sindoqê qapat dike û tîne. Ev bi çavê tîne tîne. Îcarê xaniyê wan jî ey xanî tedî hinek jê wiha ji pa re nizm in, bi erdê ve ne û pêşiya wan bilind e. Dere di wir ser xanî taqa wan jî tifika wan heye, taqa tifikê ser xanî. Û di wir re û berdide. Berra taqê te dibê bira wan û zarûya wan vede ji bo zanibê dinya çawa ye îşanê xayîn. Berra gava hundir de jinik nirişiyar in hîna dinêrin hema şoq da. Gava dikevin erdê zêr in. Ah, dibê dibê keçê mişter nego Xwedê bide kare bide lê. Ey dibê tamam. Neyse û mele dere mele dere malê dibê Xwedê hez bike. Wê ana giş wek hev bûye. Radibe jinik zêr mêrê xwe giş hîltîne. Dibê binê ku roj devê te dernê îca barê. Dibê na na ji devê min derna. Zêrê xwe hiltîne dimîne dibe sibe dengê girî nayê, dengê hewarê nayê. Û dinêre zarokê dengê zarokê wan tê li hewşê dilîzin. Hela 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 dibê vana ça kirine. Hela ez herim keçê. Qey me ereb wan ve nedayê ça? Neyse tê. Tê malê malê, dibê ha xalê Seyda wer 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 ser çava wer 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 wer. Dere dibê silam aleykum, aleykum silam tu bi xêra ser çavan hat rûnişt. Lawo dibê weleh min îşe ji bîra min arin. Kuro îşe min xewnik dî lo. Dibê Xwedê xêr ke xalê Seyda, Xwedê xêr ke. Dibê hema min dî hema kulorê mara û taqa wer dibariyan. Xewnê şeva ye, hema carna xewnê rast e. Dibê wele xewna te rast e xalê Seyda. Eyn werê ku li horê mara bû û taqêr bariya. Deyja tu xaniyê me dibînî xaniyê kevn e û kerpîç e, giş qul û qewêr neseyandiye. Dibê hema gone dan me her kî xwe radan qulkê û ketin qulê dîwara û çûn. Wa hella hella bawer kir. Ka dibê madem ber wan wan ve nedaye çawa tê ma yekî bikujin dudiya bikujin. Neyse ê go ê temam temam hela bi xêr wa bo ve nedane. Û rabû hat hat malê. Jinikê go kuro dev jê be wê go keçê mişter go Xwedê bide kare bide. Ma min bi çavê xwe dî ku çawa çêbû bes. Û wele halî xweş bû û ji devê xwe yî dernexistin û Xwedê li wan hat rehmê. Gava Xwedê gava bide kare bide. Divê taqêr dide ya. Ew ê mersela rast e ha. Divê Xwedê bide kare taqêr bide. Ha. Serê diyara rehmet dê bavê godara. Rehma Xwedê li dê bavê te be, Xwedê ji te razî bi, zimanê te sax be, gelek spas dikim.